وەکە زانن ئیرۆ سێ مەها هەشتا ڕۆژەکە ڕەشە بسەر ملەتێ مە یێزیدیدا هاتیە و ئیبادەکە مەزن بووژی بسەرێ ملەتێ مە یێزیدیدا هاتیە ئەم ژی هەلوەستێت مە دایکاژی ئیرۆ چاوە vê îbadê vê fermanê vî daişî vê dewleta Tirk vê dewleta mala Barzanî heke jin kire hedef heke vê li ser asas û jinê hedef bigirê jinê bike tune jinê bihilînê îro em jî helwestên me jî wek jin em jî îro li vê derê hadir bûne 5 deqîqa me ser ruhê hemû şehîda em ê îro wan cangoriyê 74 fermana me bisekinên û em jî bangewaziya me li hemû miletê me heye saet 4 ew jî tevlîvê meşê bibên ji bo dak û xwişkê xwe destê Daeş de ve gorêt êd komîşxwav mehakê ev meha heft sax derbas bû em jî wek dayîk wek miletê zî min ser lingayîne çê em ji vir heta bi gora Eloeyên tere Tilahfer çi Sîbayê çi Girzerik çi li Hirdan me derek tiştê weka îmkanê me jin û miletê zîdî em jî salvegerê van gorêt komtîne bîrê û em jî îro wê meşekê silametî weka miletê zîdî tifaqekê û tevayî û weka meclisa axweser em jî kê hîvî û daxwazên me hîne ev bangewaziyê me jî heye ev me jî bi silametî derbas bibe û em jî bibine bersivek ji dijminê xwe re çawa dijmin jin hedef girt jin aniya wî astî bihilî rûxmî wekê jî jin hêz bûye qewet bûye çawa dilê jinê îşa û jin kete destê Daeş de bi sebeba mala Barzanî û dewleta Tirk û derdorê êd gundê me çi Musul û çi Tilahfer û çi Beec û çi gundê Xatûniya ev hemû millet jina re hemû mesela bûne dijmin jin hedef girtin em jî kê bersiva wan din em jî ne jinê berî fermanê ne em jî kê karibin vê tiştî bihilînin ser jinê ev qetil'am neyekir. خير هاتنا واتك ومن خاطرة فان شهيدة وهم زاروكين منا خاطرة فان داكو خوش كام هاتنا خدي حقي ايفان ازيدا زوببا ومخلمتا افان شهيدات كنا مدوي زوبين شويدري مدي اوجي بين ام هم بقهنيك ام ازيدي هم دستك بان وبس دستي خلقي تشين النيف ماذا مدي هم دستك بان بربس كاني ما في إنسان كاوين هرو بدروان فيبت وش مرادك لنا قزي ودهونان أبجد سالة وطان هو أبجد سالة وطان هو أستيك الباب وبرا خشكو دايقة والقوري بكم دهيلان وخولي نكر خدان وخولي نكر خدان قالوا كاني مجدان وقل يا بيكنيك ما في إنسان تكون يوانك تكون دايقان حتى نهوانك لمن تسنين كافران تكون إيشين قالا بنا تكون إيشين قالا